de heta hate destpêkirin û serhebûna gelê Kurd tê meşandin di esasê xwe de komployeke navnetewi ye. Weke berdewamiya komploya 15 Sibatê li ser rêber Apo, paradîgmaya rêber Apo ya netewa demokratîk, ekolojî û azadiya jin tê êrîşkirin. Hikûmeta Demkî ya Şamê heya niha jî bi îrade û rêxistinên jin û ciwanan îtîrafê nake. Dixwazin pêşiya rola pêşeng a YPJ di vî şerî de bigirin. YPJ îradeya azad a jinê ye û ti carî nayê tûnekirin. Em weke jinên ciwan ên taxa henteriyê diyar dikin ku ev şer bi saya şervanên YPJ bû sembola serkeftinê li dijî Daişê û em heya dawî li kêleka şervanên YPJ ne. Ser vî esasî em ê taxa xwe biparêzin bi felsefeya jin jiyana azadî, komploya 15 Sibatê û komploya 6 Çileyê vala derxînin. Jin jiyana azadî bijî berxwedana YPJ.